Sereray hebûna hejmareka bingehên serbaziyên Supayê Tirkiya li sinorê qeza Amêdiyê ku zêdetir ji 20 salan e çendîn cihên giring û stratejî hatine girtin, bingehê serbaziyê Komelgeha Sîriyê yê ku dikevîte nahiya Şêladizê li nêzîk malên hawlatiyan e û li dîv zanyariyên dest me ve hatîn berdewam ev bingehe dihête berfirehkirin û berdewam hêz dihête hinartin. Hawlatiyên deverê jî hebûna van bingehên serbazî bi metirsî dizanin û dixwazin êdî hikûmeta Herêma Kurdistanê helwîstek fermî hebît. Hebûna leşkerê Tirkiye bû devera Şêladizê, nahiya Şêladizê bûye cihê dilgiraniya xelkekî bi giştî û ev hêze gav bi gavê jî yê dewroberê xwe berfireh diket û sîlehekê nûtir tînît û yê dikevin yê tehwîl detin. Eva meremê xasê te yû taybetê te yû dûm dirêjê te û esl da ev hêze nebûye harîkar û piştevan bû ve xelkî ve xelkê deverê. Eger bîreha wî berî demekî ku çend gencekê vê xelkî vê Şêladizê şehîd kir û du gencê dijî birîndar kirin. Esl da harîkar nîne. Her ev hêze ye bûye rêgir ku ev xelkê vê deverê biçine ser gundê xwe, gundê xwe avadan kin. Di virê de em hikûmeta Herêma Kurdistanê rexne dikeyn û daxwaz jî dikeyn ku helwîstekî tund hebît beramber vê hêzê rêkê nedenê û zivne bi cihê xwe de ev xelkê jî berev gundê xwe biçit û gundê xwe avadan kin. Ev babete gelek babetekî hestiyar e. Eger tu bihê ji nêzîk berê xwe bideyê, dibînî ev mîta Tirka li Şêladizê bi taybet ku em bêjiniyê li vînê tu wan roj bi roj masirê lê tên û çi wade û çi roj bi nehatina danan ku ev mîte ev leşkere vekeşanê biketin biçîte Tirkiya ve. Yanî tu wextekê de digot bû çand salekan e, pênc sal in, 10 sal in çand in. Ev rike hikûmetek nîne ku behsê hindê biketin ku aya rojek heye bo vegerandina vê hêzê û dîsan eger tu bihê berê xwe bidêye minteqa me îhtîmale li gelek caya ye, li Amêdiyê hebît, Bamernê hebît gelek caya bîtin. Bi sebeba têkelê jiyana xelkekî rojane dibîtin. Heta çiyayê me xelkek bi xwe seredan çite çiyayê xwe metirsiyeka geleka giran ya ser xelkê heye heta dibêjin eger em biçîn û me me topbaran bikin. Yanî ya welê hatî hatiye xaleka geleka metirsiyê de û cihê îzaca xelkekî zor zor e. Hîvî dikeyin eger cihek bişêtin cihekê peywendîdar dengê me hîn bigehînin di rêya hewa dengê xwe bigehînîn. Me cihek hebît em bihên nîqaşê jî ser em dê bi xwe mafê xwe pirsîn ema hîn rêkekê bi me vekin em bihên ser mafê xwe biaxivîn û mafê xelkê xwe biaxivîn. Ev bingehe bû beriya 20 salan vedigerît û berdewam alûgora çekan dihêt kirin û metirsiya herî mezin jî bo hawlatiyan ew e li nêzîk malên hawlatiyan e û berdewam nerazîbûn jî li hember hebûna vî bingehî hebûye. Ji destpêka hatina Supayê Tirkiya bo axa Herêma Kurdistanê cihê nerazîbûna beşeka zor a hewlatiyan bûye. Bes yê lê ya nexweştir ew e ku roj bo roj Supayê Tirkiya xaseten komalgeha Sîriyê ser bi nahiya Şêladizê ve lê nêzîk malan bi sinûrê xwe berfirehtir lê dikin înana çekên mezin bû navê mueskerî de ev e jî tirsek bû hewlatiyan jî dirist bûye. Wesa diye ku êdî hewlatiyan jî sebra yekê nema ku ji ber bê helwîstiya hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ya diyar e ku hewlatiyan jî divêt êdî ev xwe bi rengê xwe yê taybet wê ca çi xwepêşandan bi her karekê dî bidin hewl bidet ku sinûrekê bo hatina Supayê Tirkiya li nav axa Herêma Kurdistanê danî. Ev e jî bêguman eger hikûmeta Herêma Kurdistanê çi sinûra nedanî diyar e dê ev e jî carek dîte qurbanî jî dê bo hewlatiyan peyda bîte wekî çi berî mehekê jî çendîn hewlatî destê Supayê Tirkiya birîndar û şehîd bû. Digel bingehê serbaziyê Komalgeha Sîriyê li nahiyên Kanîmasê û Bamernê bingehên mezin hatine danan û çendîn çekên giran û mamnawend digel jimareka zora serbazan lê hene. Dildar Arif Kursat News li nahiya Şêladizê.